Meşvanên Bajarê Amedê ji ber ziwabûna erdê bezarin. Meşvanên derdorê gundê Bajarê Amedê dibêjin nebûna şiliyê bandor li ser karê meşvaniyê jî bi neyînî kiriye. Lewra li ser erda şînkayînîne, moz jî nikarin ji kulîlkan hingiva çêbikin. Meşvanê a gundê Sîrîmê amaje pê dike ku li Bajarê Amedê dora 1000 malbat bi karê meşvaniyê re mijûlin. Lê buhabûna mazot û ziwabûna erdî karê meşvanan jî pûç kiriye. İro li Bajarê Amedê li Herêma Amedê da baran tune bû, zuhayî bû. Gul û gulîk tunene. Her sal divê Herêma me da nefel çêdibû. İsal nefel öşk bûye, tuneyê. Mêşvan ji îro şûn da dibên eger baran bibare em ê berê xwe bidin heremê hêla jor. Va gerana îro ji mêşvana re bûne masraf. Mazot pir biha bûye. Şekir sebakê vê biharê mesela mêşvanan mêşê xwe xwedî bikirana şekir pir biha bû. Li fabrîqa şekir nemabû. Meşvanên gerok ên Amedê her sal beriya demsala buharê amedêkariyên xwe dikin. Moz di xwezayê de bikaribin li ciyên buhar hatiyê de nefal kom bikin û hingiva çêbikin. Lê dibêjin îsal li Tirkiyeyê li her deverê ziwabûn heye. Ciyên ku ne zihanin jî dûrin. Ev jî jê re mesrefek dixwaze. Ji bo wî bang li rêderên dewletê dikin ku piştgiriya mêşvanan bike. Dewletê çiqa eger ki destek dabijî qîm nekir. Mêşê Türkiye dewleta Türkiye ji sedî pêncî mêş ji xwe mirinviya herkes dibe. Yani xelkê Anadolu'yê jî dibin, herema me ya Doğiyê jî dibêjin. Hunguv jî tuneyê. Sala çûnê eger ki em bibin dewleta Türkiye'da tonkî hunguv hat girtinse îsal ew ê were 500 kiloyî. Dewlet hawêkê destekê didi cotkariyan, didi ew ê heywan xwedî dikir, didi wana gerek ber viya da mêşvana ra jî destek derkeve. Hêjayê gotinê ku li tevaya Bajarê Amedê de dora 350,000 kawara mozan heye. Di her kawarê de jî bi texmînî bi hezaran moz hene. Lê nîvê meşa di kewarê de mirine. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.